Taban wek hormonêk di orta mamoste û rêveberiyê divê hebe yanî tenaxumek di orta wan de hebe ji bo hêla perwerde xwendekaran. Ka mamoste em çawa dikin em alîkariya rêveberiyê ji bo ku bernamecekî deynin ji bo meselen li gorî branşa li gorî hisê mamosta yanî hinek hene hisa hene di hefteyê de heşt in hinek neh in 12 ne ana ê ziman û wêje bêtir in. Li gorî bernamecê ê dibistanê li gor vê tê eyarkirin a komîte komîte heye a rêxistina dibistana wek indîbateke. Ew komîte di hundir dibistanê bi xwe de yan jî ji derve tê? Na na em giş li cem xwe çê dikin. Hundir dibistanê de. Komîtak heye ji bo ku wek bê munaweba derbê mamostak derdikeve nava xwendekaran dema wê derfeta han di wê istê bêhnvedana han Divê ev mamosta ne yek tenê ye, sê çar heb hev re ne ji bo ku bala wê li ser xwendekara be, tiştek hebe, tişkê xera bike yan jî lihevxistinek hebe di orta wan de yan pirsgirêkek hebe ew mamoste berî gişî bê ku pirsgirêk çêbe xwe bigihîn xwendekar yanî em karin bên dibtekê di hundirê wexta bêhnvedanê. Ev komîta a munawebeyê a mesela rêxistina hundirê Bêhnvedanê a din jî komîta a neşatata çalakiyan jî çi çalakiyê di hundirê dibistanê de hebe em karibin wênesazî em karibin şano mesela hinek hene ji temsîlê hez dikin yanî neşatatê wek mesela hinek dîlan yanî em li gorî xwendekara û hewayatê û dahatê li cem wan em digerin ka kîjanî jî hatî kî zaya kî mesela tabloyek xweşik çêkiriye. Em vê dekê wek bê em rohnayê davên ser, em dixwazin xwendekarê xwe yê ronakbîr em derxînin di vê qonaxê de. Mîtek heye ji bo ku alîkariya erşîf yanî erşîf ji ana di hundirê dibistanê de ser ewraqê xwendekaran e. Ew komîta alîkar e ji ber ku hejmarê dibistanê ana li cem me amadahî û navîn ne hindik e. Xwendekar pir in dora 400 hebî jî. Alîkarîk heye ji bo ku pileyên xwendekara daxînin ser pelan. Tewzî'ek hebe, her yek ê li ser nava be, ê li ser pila bin, ê li ser hejmara bin, alîkariya erşîvê dike. Komîta a ser cil û bergên xwendekara. Ev cil û berg divê yanî wek bê muwehed bi nava xwendekara teve çênabe îro yek rengekî sor xwe yek ser zer xwe divê reng muwehed yanî em bêjin cilê spî û bantaron reş be yanî divê wilo be. Wê hinek li pêşî bisekinin ê destpêkek derbas bibin ev li ser çi ne vana komîta li ser texîrê mesela êk biexire çê nav biexire em çekî rêxistinê ser vê nîtaqê çê dikin mesela ê cil û bergî wî divê ê dibistanê bi çê nav îro te rengekî din xwe kirî yan çima te te piştî nîv saeta din hatî ev pirsgirêkana jî ev komîtaya ji bo van pirsgirêka yanî çê ne bi dibistanê de ev hazir in. Komîta malbata malbatê ê xwendekara jî ev jî hesren em bi malbata rûdinê.